Me taştı ya xoxare bu. Ez u bavê xwe em li mutfaqê tenê bûn. Min ji bavê xwe re got em ji televizyonê şehîdan dibînin. Min got ew jî mirine, ew jî dimirin. Got ew namirin. Got wisa nefikire, got meqama wan li du jiya pêxemberê me tê. Got kesek nikare xwe bigihîne wê meqamê, got ku xwedê nesîb bike dikare bibe. Birayê min 44 salî bû. Ji min 5-6 sal piçûk bû, li gundê Bektaşî ya Sewesxangalê ji dayîk bû, dibistana seratayî li wir xwend, çû Stenbolê û xebitî. Mêrê min jî li Stenbolê dima, avahiyên me li ber hev bûn. Wê demê li wir ez dîtime. Goruma min û zavayê me şandi bû xwestinê. Lê bavê min yê rehmetî ez nedabûm. Na wisa ye, nizanim wisa ye, ku ji şibakê hatibû qewrandin, ew jî ji derî kete hundir. Ji derî hate qewrandin, ji şibakê kete hundir. Bi wê awayî em zewicîn. Şikir be. Ji destên wî hemû kar dihatin, miroveke xêrxwaz bû. Li gund ji cîranan re alîkariyê dikir. Heya televizyona wan jî çê dikir. Ji destên birayê min hemû kar dihatin yanî. Ez mêrê xwe çawa bînim ziman, mêrê min miroveke pir dilrehm bû berî her tiştî. Ew dilbirehmiya xwe nîşan dida me jî. Ew qas dilnizm bû ku mesela bidîtana ku diya min firaqan dişo, diçû firaqên wî dişuştin, em bêjim bavê min yanî. Çi alîkarî ji dest bihata wî dikir yanî ew qas dilnizm bû, yanî miroveke ew qas dilnizm bû. Wê şev em ji mala meta min hatin mala xwe, em li mala meta min bûn. Me çûçikan anîn salonê, ez û bavê xwe em çûçikan re lîstin. Dûre bavê min got em wan zêde newestînin. Min wan bir hêlîna wan, wê gavê ew jî li dû min hat. Ji min re got ji niha pêve ev çûçik emanetî te ne. Ez ji bavê xwe pirsîm min ji wî re got, çima em ê bi hev re lê binerin? Tiştek negot, ve geriye çû salonê, çû badiya me wan. Saet 11 bû. Di 11 de birayê min telefonê min kir. Ji min re got em li gund saet dibû 11 radiketin yanî kêm zêde hûn jiyana gund dizanin. Walasil birayê min telefon kir gotin tişt diqewimin. Bu yera derbeyî heye. Yanî min bawer nekir çawa derbe dikin? Kî dikare derbe bike? Derbe bûbû lê haya me jê tu nebû. Ji min re mesaj hat yanî ez ketim internetê. Ez ji medyaya civakî hîn bû me belê lê li wir xeberên derew jî zêde dibin. Ji bo ku em ya rast bizanibin me jî televizyonê vekir. Dema min vekir bavê min deng bihîst û ew jî hat hundir. Paşê jî dema ku reîsê cumhurê me dipeyivî me vekiriye, em hemû gelê xwe ve xwendiyê derve dikin, digot bêdeng nemînin, bila gel hêza xwe nîşan bide filan. Dema me ew bihîstin ji şaredariya Kazanê jî dest bi anonsan kirin, gotin werin ber di şaredariyê filan. Bavê min got ez ê herim. Min got ku tu herî ez ê jî werim. Min hişyar kirin û li paş min li wan temaşe kir. Keça min wê çaketa xwe bigertana, sebir nekir wê jî bigire. Bavê digot hadê keça min, lezê bike keça min. Bi wê awayî ji malê derketin. Min tenê dikarî bû ez li dû wan binêrim.
Paşe em çun liber şaredariye, dema em çun ber şaredariye, gotin dive herin akıncıye, gotin dive gel herave dere. Paşe ku ev çun, ez çen caran be mere xwe de telefonê de peyivîm. Got dilek em ber şaredariye ne, got ez u keçik em ber şaredariye de sekinin, got em herin akıncıye, min jî got li xwe miqatibin. Em büyü avayı peyivin. Paşeci behevre çüne akıncıye. Dema em çunur, dema ku em çunur u deh deqe şunde, ikaz bikin gülle berdan. Yani bera gel nedan, bera havayedan. Yani gel zede peşve çubu, jubo ku zede neçin berdane. Paşeci Kuvan gülle berda gel zedetir tevgeriye gotin çat işte gusadı be falan. Van gülle yanusa berdan emji zedetir li servan ve çun. Em li aliye peş bun. Vi jur telefon kir. Got dilek em nehadı sekinin. Got li hember me asker hene. Em usadı sekinin. Le dema girt jî got qet li benda me ne sekine, ne diyare ku eme kengî werin, an jî zû werin, ne diyare. Got em usad sekinin, got eme ne helin bala fir bilind bibin. Dema girt jî got heqê xwe helal bike, ew qet ji bîra min naçe. Tim merşa istiklalê dixwendin, lewre dixwestin gel bidin sekinandin, gel peş ve duçu, wan jî merşa istiklalê dixwendin, da ku gel aram be bisekine û li ser wan ve neçin. Rezgiriya me yal ber marşeb karda anin. Hama u sabu. O, me jive deme tekbir anda anin. Tim di navbera gel o, ya asker anda ahaftin de bu. Askerek çok da, yani jibovan çareya heri davin bu. Dema yu sakir, Juhu hemu yan behevre dest bi gulle yan kirin u bera medan. Paşe jî me dest bi axiftin ekir, ez peşiya bavê xwe bûm û ji bo ku ji gulle baranê dûr bikevim ez bi bazdan çûm paş bavê xwe. Paşe dema ku ez bazdam destê min pê girt, ez li paşî dimam rastrast daha ser min. Jibo ku gule li wê nekevin, bavê wê ji wê re bûye siper. Ji ber çavê min naçe. Jibo ku welat biparêze çûwir. Li ber çavên keça wî, li ber çavê keça wî li birayê min xistin. Min girt ber xwe ji xwe dwê demê de gulle hatiye û li wê derê şehîd bûye. Perçeyên şerapnelan ku ji wî hatine li çavê min ketin û zirar daye eniya min jî. Paşê bi tesîra wê ez ji wê derê dûr ketim. Ji xwe her tim ez bavê xwe digeriyam, ez li xwe nedifikirîm. Saet ez bawerim nêzî pêncan bû, keça min geriya, ji ber ku ew jî bûyre çûbû. Got daye ez başım li ez bavê xwe nabînim. Got ez nexweşxaneyê me. Paşê jî apê xwe dîtiye. Min biraza xwe hembêz kir, got bavê min tune yapo. Em çû nexweşxaneyê zarok li wir jî êrişê ambulansan dikir. Ji mirovên me telefon hat, gotin were filan. Min nexwest li ba Biraz akva bejim. Men got çi bu, gotun şehit bu. Em rabun atım vir. Elbet min akva sez bawer bikim. Haya kuyu bibinim men bawer nekir. Çu. Men wi hambez kir dikeniya.
Usta lo ber min dikeniye yani. Min wî embez kir bîna pir xwe jêdat. Ez çûm malê kumêrê xwe bibînim, min rûyê wî dît. Li ser rûyê wî keneke bû, ez nikarim bînim ziman. Hemû diranên wî xuya dikirin, bêhneke pir xweş jê dihat. Bêhneke pir xweş bû. Mirov, bi mirinê şanaz nabe. Mirov xemgîn dike lêbelê ez pê pir şanazim. Başe ku bavê min şehit bûye. Xwedê ji me re jî ji bo vê welat û bayraqê şehîdbûnê bike nesîb inşallah. Di cenazeya wî de pir mirov hebûn, pir qelebalix bû. Yani wisa mirov nikare texmîn jî bike, tu dibe qey wisa ji mal bûkek derdikeve û konvoy pêk tînin, bi wê awayî konvoy pêk anî bûn. Hemû gelê kazanê hatibû, xwedê ji hemûyan razî be înşallah. Pir zêde qelebalix bû, carinan em bi zarokan re diaxivin û dibêjin gelo, em ji wî re bêjin wê ji me bawer bike ku wî qelebalixa xwe wisa bidîta. Ve bu gota ve du se kes tene verin cenazeya min u evkas ve tu kes neye cenazeya min. Min bavê xwe newek bavek, zêdetir wek hevalek wek birayek didît. Mesela tiştên ku min nedikarin ji diya xwe re bêjim, min ji bavê xwe re digotin. Lewre zêdetir ji min fêhm dikir. Gelek tiştên ku min nedikarin ji diya xwe re bêjim, ji wî re digotin. Ji bo hemû tiştan alîkariya min dikir. Dema ku ew çû, ez bê xwedî mam. Baskên mişkiyan. Niha Hesanek çûbe Hesan Yılmaz ve li duyî gelek Hesan Yılmaz werin. Kesek nikare ve devletê xerabike. Kesek ji hişê xwe derbaz neke. Bawer bikin me kekê xwe şehîd da. Ez vê weke ew kî jî nabêjim. Ji aliyê siyasî ve nabêjim weke welatparêzek dibêjim. Bi rastî jî yani heya dawiya xwîna xwe niha bêjin niha ez herim. Bi xwîdana eniya xwe bayraqa xwe bigirim. Heya şehit bikevim ciye zeber nedim. Bila ve bizanibin, teqez yani. Bila wala terebe. Ciye İbrahim min bibe cinnet. Ciye mu şehidin me bibe cinnet. Kahramani me ji İbrahim min Hasan Yılmaz'ı. Em carnan veke malbatên şehîdan tên bahev. Em her daim boğan re eşin hevdu parve dikin. Ew bilatim serê xwe bilind bikin. Yani bi rastî jî gelê me pir bawermend û gelekî jî welatparêz e û ne hedî keseyê ku zirarek bide welatê me. Wê nikarbin li ber jî derbas bin. Bawer bikin ez bêyekî ji gelê me dibînim. Ne tenê ew Em hemû jî ji bo vê welatê û vê axê şehîd bibin jî gelekî kêm e. Ya herî giring ji bo vê bayraqê. Serê me bilinde.